الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الرحمن الرحيم وبالله نستعين. Her ayetek hebet ya Qur'ana pîroz illeh hîdayet e bo mirovî û mirov dê mifay jê ket û razîbîna Xwedê Teala dê bi destê xwe veynet. Bêje çi însan bixwînet yan guhdariyê bo biket. Evro ke em dê behsê ayetek ji ayetê Qur'anê kin ku mifayê me hemiyayê tê de. Kîj ayet e? Di Sûret En'am de ayeta 82 ê. Xwedê Teala dibêjit ellezîne amenû. Ev kesê di bawerî înatî. Amenû yanî bi duristî bawerî înatî. Baweriyeka mukum û dirist bi Xwedê Teala û her erkanekî îmanê hebit û ew çeqê jê biçin jî. Bawerî bi hemiyê hebit. Her wesa welem yelbisû îmanehum bizulmîn. Ev ê di bawerî înatî welem yelbisû îmanehum bizulmîn. Vêrê yanî ev îmana wan înatî zulm têkilî îmana wan nebibit. Welem yelbisû yanî lem yexlîtû yanî têkil nebibit. Çi tişt têkilî îmana wan nebit? Welem yelbisû îmanehum çi tişt têkilî îmana wan nebit? Vêrê Xwedê Teala dibêjit bizulmî. Yanî zulm têkilî îmana wan nebit. Abdullahê kurê Mes'ûdî Xwedê Teala jê razî be te dibêjit demê ev ayeta henê hatî xwarê ellezîne amenû welem yelbisû îmanehum bizulmîn. Ev ê di bawerî înatî û zulm têkilî îmana wan nebî. Dibêjit qulna ya Resûlallah ey pêxemberê Xwedê. Kîj me heye ku zulm li nefsa xwe nekiribit. Yanî zulm kiribit ev zulma henê têkilî îmana wî nebit. Pêxemberî aleyhî selatû vesselam got leyse kema teqûlûn. Yanî ne wesan e wekî hîne dibêjin. Ev zulma hîn şerh dikin û tê digehin ne wesan e. Ellezîne amenû ve lem yelbisû îmanehum bizulmîn. Pêxemberî aleyhî selatû vesselam tefsîr kir bizulmîn yanî bişirkîn. Yanî şirk têkilî îmana wan nebibe. Ev ê di bawerî înan welem yelbisû îmanehum bizulmîn tefsîra wê pêxemberî kir aleyhî selatû vesselam bişirkîn. Yanî şirk têkilî vî îmana henê nebê. Îvda pêxemberî aleyhî selatû vesselam gotê erê ma we gul gotina Luqmanî nebiye demê amojgarî li kurê xwe dikir ya buneyye la tuşrik billahi inne şirke le zulmun azîm. Gotê ey kurê min şirkê bi Xwedê Teala neke hindîke şirke zulmek mezin e. Vêca li vêrê Xwedê Teala dibêjit ellezîne amenû ev ê di bawerî înatîn welem yelbisû îmanehum. Lem yelbisû yanî lem yexlîtû. Yanî îman îmana wan înatî şirk têkil nebibit. Yanî keseke Xudan bawer e çi şirîk bo Xwedê Teala çênekirîne. Çi tişt bi wan heye? Xwedê Teala dibêjit ulaike lehumul emnu ve hum muhtedûn. Bi wan çi heye? Bi wan yê hey emn û êminahî. Yanî tirs ser wan nîne. Ve hum muhtedûn yanî ev ê tenê yê pîdayet hatîn yê diketîne ser wê rêkê ew rêka Xwedê Teala jê razî. El emin ev ye mirtahiya nefsê her wesa nemana tirsê. Êminahiyê bi wan hey. Her wesa muhtedûn ev ye yanî yê ser wê rêka rast in eva Xwedê Teala jê razî. Thabit in ser ne ku ser rêkek xelet in. Her însanekê hebit demê îbadetî biket, îmanê bîne şirk têkilî îmana wî nebî bizane emin û êminahiyê bo hey ev ye xweşiya nefsê, mirtahiya nefsê. û nemana tirsê û herwesa yê ser rêka rast e. Ev mezintirîn nehmet e. Ji ber hindê pêxembera hemiya aleyhimusselatu wesselam êkem tişt bangewazî û de'wa bo dikir çi bî? Ev e bî xelkê şirkê bidine paş, berê wan bidine peristina Xwedê Teala bi tenê. Em ê dibînin nûke çend ji ummeta Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam ketîne şirkê de, wekî peristina qebira, duakirina şêx û weliya, teberruka bi qebira, eva henê hemî şirkê ye. Û şirk demê têkilî îbadetê mirovî bî, îbadetê mirovî pîç dikit, pîs dikit, yanî nahêlite dihebitînit. Îca mirovê bisilman guhdariya van ayeta bike. Demê tu bibînî xelk qesta qebra dikin, dua ji qebra dikin, dibêjî tu boçî dua ji qebrî dikî? Dibêjî ez dua ji qebrî nakim. Ê pa tu boçî çî ber destê xwe didî bal qebrî, serê xwe bi wan mihecela vedinî, dibêjit ez dua jê nakim. Pa tu ji kê dikî? Dibêjit ez dua ji vî qebrî dikim da min nêzîkî Xwedê Teala bikim. Wekî wan kesêt evê ser cahiliyeta berê îbadetê sanema dikin. Da bêjitê tu boçî ebdîniya sanema dikî, dua ji sanemî dikî, îbadetê sanemî dikî. Qaza û tişta ser jê dikî bo vî sanemê henê da bêjit em îbadetê vî sanemî nakin. Ê pa tu çi dikî? Da bêjit illeh em îbadeta wan dikin da ku me nêzîkî Xwedê Teala bikin. Nefsê gotinê ev ê noke jî we dibêje. Vêca em diînine bîra wan. Hindî ev şirka henê daxilî îbadetê te bî, kete di nav îmana te de, bizane roja qiyametê silametî bo te nîne û ev emelê te kirî dê hemî pîç bin. Ya ku ji vê ayeta henê diête wergirtin ev e her kesekê îmanê bînet şirkê nekit, berhemê dinya û axiretê Xwedê Teala dê didê. Di dinyayê de çi tirse ser nîne. Her wisa li axiretê jî yê ser rêka rast e dê Xwedê Teala wî kite di behiştê de. Her wisa bo me diyar e dibe di hindîke şirka bi Xwedê Teala ne zulm e. Însan pê zulmê li nefsa xwe dikit. Çawa Xwedê Teala tu çêkirî bo îbadetî, tu rabî îbadetê Xwedê Teala bêhlî, peristina qebrekê bikî û şêxekê bikî. Yan li gel îbadetê Xwedê Teala tu êkê şirîkekê bo çêkî. Ca ev e mezintirîn zulm e ête kirin. Şirik du cûr in. Heker ya mezin bit, hemî îbadetê mirovî pîç dikit. Wekî duakirina ji qebra, tewafkirina li dor qebra, hewarkirina miriya, ev e şirkên mezin in. Her kesekî vê çendê bikit, ev emelê wî kirî di hemî pîç bit. Her wisa Xwedê Teala jê razî nabit û dê her û her mînit di cehnemê de, wel'iyadu billah. Ji ber hindê xeteriya wê gelek e. Her wisa eger şirka biçîk bit, ev e biçîktir e ji şirka mezin. Biçîktir e ji şirka mezin. Şirka biçîk wekî rîmetiyê tu karekê bikî, xelk bibînin tu yê dikî da medhê te bikin. Eva rîmetî dibêjinê, eva henê biçîktir e ji şirka mezin, eva henê mirovî her û her nahêle tu di agirê cehnemê de, tenê wî karî pîç dikit evê mirovî riya tê de kirî. Her wisa ya siyê diyar e dibit bo me hindîke şirke Xwedê Teala guneha wî kesî naborit. Eger it tobe nekit. Yanî bimrite ser şirkê. Mirovê bisurmanê hey roja qiyametê dê çit beramberî Xwedê Teala gunehkar e. Gunehê di mezinê dikirî. Ereqê vexwarî, zinayê kirî, nazara heramê kirî, Her tiştekî hebe tu diya di bin şirkê de, ev mirovê henê di bin hezkirina Xwedê Teala ve ye. Xwedê Teala bivêt lê lêborit. Bivêt lê naborit. Belê yê şirik kirî Xwedê Teala guneha şirkê jê nabe. Însan cihê wî diçite di agirê cehnemê de. Her wisa noqta çarê bo me diyar e dibe hindîke şirk e, tu bi Xwedê Teala bikî, sebebê wê çendê ye tirs di dinya û di axiretê de feyda be. Çimkî Xwedê Teala di ayetê de dibêje çi tişt? Lehumul emnu, emn û êmnahî bi wan yê hey ew ê di şirkê daxilî îmana xwe nekin. Ve hum muhtedûn yê ser rêka rast in. Vêca her gaveka şirk peyda bî di nav miletekê de, di nav nefsa mirovî de ev e dê bi sebebê hindê tirs peyda bite di dinya û di axiretê de. Her miletekê bivêt, her kesekê bivêt tirs ser nemînet bila şirkê bi Xwedê Teala neke. Çimkî şirk sebebê tirsê ye. Sebebê wê çendê mirov nemîne ser rêka rast. Dua ji Xwedê Teala dikim me mifa ji vê çenda henê wergirtibit. Xwedê Teala gunehên me hemiya jê bibit, rehmên me hemiya bibit. Amîn, amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.